Navê min Arif Balî ye. Nêvê bavê min Mihemed, dayika min jî Ferîde, jê re digotin Helîm. Ez ji gundê Qumlixê me. Qumlix dikeve rojavayî bajarê Kobanê li kêlek çemê Firatê. Dayikbûnê min li gund bû yanî. Di salê 1999 de gundê me bi avê bin av bû yanî xemir bû. Ji çemê Firatê de ji ber tedî dewletê bendava Tişrînê çêkir. Ê bi dehan gundên Kurda li wê derkê bin av bûn. Wê demê em çûn Minbic û dewsa erdên me yên hane ku em me tê de kar dikir li cihekî nîv xwe meskenê bû dane me. Yanî zaroketê me me di nêv erda de zîraetê de derbas dikir. Erdê me hebûn me zîraet dikir. Niha tedî gundê me him tê de Kurd hebûn him Ereb hebûn. Lê ema esas gund gundê Kurda bû yanî te zanibû. Naskirinê me ji Tevgera Azadiyê ji Hereketa Apoyî re di navberî salê 86 û 90 wa dema bû. Di şexsê birayê xwe de me ev rêxistin, ev partî nas kir. Tabî partî dîtir jî di gundê me re hebûn yanî însanên welatparêz, malbatên welatparêz hebû yanî karê welatparêzê dikirin. Lê ema wekî her kes dizane yanî hereketa me, rêxistina me yanî seroketî 1979 hatibû Kobanê. Piştî salê 80 dî tevgera me li Kobanê, li Rojava, li Sûriyê kete hereketê. Yanî naskirinê me jê re di şexsê birayê me de bû, rehmetî Şehîd Sadiq. Pişt re tevlê bû, salê 92 di 2012 li çiya şehîd bû, Cûdî. Îşte naskirina me ji rêxistinê re di navberî salê 87 noda û wê çaxê yanî em malbatekî Apoyî têne nas kirin. Bav û dê me kesayetên welatparêz bûn. Yanî ji netewê xwe hez dikirin. Yanî her tim terbiyekî welatparêzî dane me. Belkî tam em bên ne Apocî bûn lê ema welatparêz bûn. Yanî her tim bi me didan naskirin em wekî Kurd welatê me Kurdistan e. Dijminên Kurda welatê me çar parçe kiribûn navberî Tirkiye û Sûriye û Îranê de. Yanî ew di şexsê dê û bavê xwe de me nas kir û wekî rêxistina Apoyî di şexsê birayê xwe de Şehîd Sadiq Rehmetî de me nas kir. Ji bo vê yanî ji wa dema de salê nodan û vir de de yanî em wekî şeş bira û pênc xwişk di riya mesela birayê xwe yê mezin re Şehîd Sadiq Rehmetî re ev rêxistin me nas kir û dayîn standinê me ji wê demê de heta niha ve vê rêxistinê de bû. Niha salên 95 wa derana ji bo rewşê hinkî feqîrtî mecbûr bû me dev dibistanê berre da çû Libnanê me kar kir, karmendî kir yanî te zanibû ji bo rewşê jiyanî debarê jiyanî. Her wiha yanî heta mesela li xerîbî jî eleqetê me ji rêxistinê ji partiyê qut nebû yanî te dî partiya me êdî heta astekî mesela li her derê dihat dîtir. Ji bo vê yekê jî yanî Libnanê jî cihê me kar dikir jî heval dihatine cem me. Ew jî bo me baş bû yanî te zanibû. Di alî rêxistinî de alî ku hîn bîtir em rêxistina xwe vê re mijûl bibin nas bikin. Lê wekî meselen em bên wekî gêncekî ku tam meselen goravekî rêxistinî meselen di wa dema de meselen hetanî piştê salê du hezarî got me gorav girtî na lê ema wekî dildarên vê rêxistinê. Rêxistinê yanî wekî Apocî me xwe dinirxand. Tevlî çalakiya dibûn, tevlî şahiyên rêxistinê dibûn erêna. Niha ev yek meselen heta kîja dewam kir? Meselen hetanî 2011 ku şoreşa bihara gela dest pê kir. Îdî em zîviran yanî Rojava ku piştî 2012 jî birayê me şehîd bû, Şehîd Sadiq. Çi çêbû? Wê çaxê demê malê me li Minbic bû. Yanî min bi xwe li Minbicê jiyan nekir yanî. Te zanibû jiyanê min yanî ji salê 95 hetanî dawê 2012 hemî li xerîbî bû, Libnanê bû yanî. Te zanibû di navberê de eskertî jî hebû, me eskertî jî kir. Îdî pêwîstî çêbû meselen ku şoreşê dest pê kir, îdî ev komên. Bi nêvî Artêşa Azad yan Cebheta Nisra ketin herêmên Ereba û piştî elankirina şehadeta Şehîd Sadiq pêwîstî hat dîtir ku em ji Minbic derkevin yanî gelek malê Kurdan ji Minbic derketin ji Heleb derketin berî xwe dan Kobanê. Demê ji Libnanê ez hatim Kobanê meselen 2012 de yanî em hatin şoreşa 19 Tîrmehê li ser piya bû êdî dest pê kiribû. Yekînên parastina gel hatibûn êlankirin li vê derkê Togayê Şehîd Sadiq û her wiha saziyên rêveberê xweser tevgerên me yên civakî hatibûn avakirin. Meselen bandorbûna min pir ser esasî şehadeta birayê xwe gerek e êdî di nêv civakê de ez xwedî rol bim yanî te zanibû xebatekî goravekî êdî bigirim. Yanî tenê êdî têr nake meselen ez bêjim malbatekî welatparêz im malbatekî apocî me. Ji ber meselen yanî pîvan esil de wisa ye yanî te zanibû yanî mirovek demê tu malbatekî şehîda bî malbatekî şorişgera bî û ew birayê te yê şorişger yan xwişkê te yê şorişger şehîd bû êdî ew al berpirsyartiya hildana we di serî de wekî malbatî yanî pêwîstî pêwîstî di wê derkê de min dît û bandora meselen pir ser min kirî jî meselen meselen avakirina meselen togayekî bi nêvê Şehîd Sadiq yanî min hewce dî ku ez di nêv vê şoreşê de gereke xwedî rol bim û goravekî min hebe. Yanî ji bo berjewendiyê giştî gereke xwe tevger bikim, xwe rêxistin bikim. Te zanibû ne ji bo berjewendiyê xwe wekî kesayet yan berjewendiyê malbat. Hema meselen di gavê yekemîn de meselen di civînekî yê malbatê şehîda di mala welatparêzekî bi nêvê Mehmûdê Palês mala Şehîd Cahîd ez tevlî wê civînê bûm û di wê civînê de hînek dayik ez pêşniyar kirim ku ez sazê de xebat bikim sazê malbatê şehîda û min li wir gorav girt. Û şoreşê dest pê kir û şer dest pê kir. Yanî wê demê meselen li Serî Kanê şer dest pê kir, li Efrînê Qestelcendo şer dest pê kir, êdî meselen şehadet çêdibûn. Ev her şehadetek bandorek bû yanî ji bo me te zanibû û girêdanek bû di eynî demê de êdî tu nikanî dev jê berdî. Ji ber ew şehîdên tu diçî êlan dikî, tu oxir dikî, meselen malbatê wan re mijûl dibî erêna girêdana te çêdibe destûr nade te êdî tu dev jê berdî meselen tu bêjî wela demkî ez vê xebatê bikim erêna heta astekî. Roj bi roj êdî hîn bîtir meselen kuranê rêxistinê wateya şoreşê me nas dikir, seroketê zêdetir me nas dikir te zanibû. Û ev yek pişt re êdî te dî piştî meselen şerê Serê Kanê meselen ê Efrînê êdî şer li Kobanê jî vebû alî Girê Spî de, Sirrînê de, alî meselen Çemê Feratê de meselen ser herêmê me Kurda Kobanê vebû û êrîşekî wisa dest pê kir di 27 2013 de meselen şehadeta hevalê Dilovan çêbû, Mihemedê Osikê çêbû, te zanibû hevalê Peyman ew hevalana şehîd bûn, hevalê Ristem, Viyan Amara meselen va şehadetana çêbûn. Êdî em bîtir yanî ketin nêv bîtir meselen bûn bûn xwedî gora berpirsyartî xwedî rol. Û her wiha yanî her kes dizanê meselen 2014 de êrîşa mezin yanî ser Kobanê çêbû. Di 15 Eylûlê de taybet meselen ji dibîstana Serzorî û her wiha di alî Sewamê Sirînê û alî Şêxlir de niha zor zehmetî di vê derkê de çêbûyî yanî sê alî de êrîş çêbû meselen alî çarê jî meselen sînorê dewleta Tirk hemî di xizmetî vê êrîşê de te zanibû berî wê meselen çeteyên DAIŞ'ê meselen êrîşî Mûsilê kiribûn êrîşî Reqa kiribûn te zanibû. Êrîşî berî wê jî êrîşî Minbic kiribûn, Cerablus kiribûn, çeteyên Cebheta Nusra ji ber wan rêviyabûn, ê Artêşê Azad ji ber wan rêviyabûn, kesekî ber wan berxwedanî nekiribû. Meselen em bên artêşa dewletê a Sûrî meselen Reqê meselen di firqeyê hevda de berxwe nedabû, hemî cebilxanekî dewreyî wan kiribûn li Mûsilê. Ev cebilxane hemî hat meselen pê êrîşî Kobanê bû. Û her wiha jî wekî me got meselen sînorê dewletê Tirkê di milê cebilxane û erzaq werêna hemî di xizmetê wan de. Koçberî dest pê kir ji gunda de. Meselen şehadetê di dibîstana hevalê ê dibîstanê Serzorê de hevalê Peyman, hevalê Rûdî Efrîn, hevalê Restem ê hevalê Bira Perwer 13 hevalên hane ku li wê derkê meselen 24 saet 48 saet berxwedanî kirin, teslîmkarî ser xwe qebûl nekirin, çalakiyê fedayî kirin. Her wiha meselen em bên li milê tepeyê meydanê hevalê Baran Serhed çalakiyê fedayî kir. Meselen piştî wê. Hevalê Rêvana li milî gundê Gulmit çalakiyê fedayî kir. Hevalê Êrîş, hevalê Zozan meselen li tepeyê Dolê xwe di bin zincîrê tanga de xwe teqandin ku cebhe di wê derkê re meselen neşkê negê Kobanê û şehadetê hevalê Arîn Mîrkan di navberê gundê Helincê û tepeyê Miştenûr de. Ev ya gişkî bandorek bû li ser me ku em dev ji vê şoreşê bernedin. Yanî zehmetiya herî mezin ji bo me yanî koçberiya gelê Kobanê bû. Niha em yanî cî me vê derkê bû yanî demî êrîşî mezin dest pê kir ser Kobanê. Yanî eva sale ya şehîda bû. Te dî wê demê tenekê ve şehîdê hevalê PKK hebûn. Yani ev şehîdana hemî dubînin şehîdên piştrayê berxwedaniya Kobanê bû. Û li vê derkê wê çaxê derî hebû îdara me a sazê malbatê şehîda bû. Û kêlek me de li vê derkê mala gel hebû. Mala gel hebû. Ji ber vê yekê yanî ev wekî navendekî bû yanî te zanibû yanî gel hemî berî xwe dida vê derkê. Yanî pirsên ji bo şer dikirin, xizmet pêwîstî gerek bê. Her wiha meselen li vê derkê meselen gorav dihatin parvekirin, kar dihat parvekirin. Niha ku piştî şer nêzîkî derdorê bajêr bû, êdî telîmat meselen fermandarê da ku navendê hane ê hane demdirêj têne naskirin vala bikin ji ber Îdî topên hawnê dihatin navendê bajarê Kobanê diketin bi nêvî camiya mezin. Em çûn heta demekî di wê derkê de man. Her wiha meselen cîkî dîtir jî hebû misteşfeyek xestexaneyek li Kobanê wê çaxê çêdibû li alî taxê niha Şehîdbarîn em jê re dibêjin li hindî qewsî Kobanê derbasbûnê Kobanê de. Ê ew qabûk di wê derkê de hebû me beradê xwe şehîda hemî xistin wê derkê ji bo no em şehîdê xwe şehîd ku demê cebhe dihatin dihatine berrêd. Lê mesela wextê ku şer gişte alî em dibên tepey Sêranê hindê gundê Gulmit û her wiha di vê navberê de gişte gundê Şêranê îdî em mecbûr bûn îdî beradê xwe ji wê derkê neqil bikin. Yanî gavê yekemîn me beradê xwe wanî hindê camê Heta demekî li wê derkê em camê de jî man. Got şer kete navendê bajarê Kobanê taybet di şeşî mehê deh de. Demekî çend roja heta hefteyekî dîsa em di wê derkê de man. Lê ema dawî ew camî hate topbarankirin. Got piştî hate topbarankirin em çûne malekî kêlek wê camê. Heta demekî em di wê derkê de bûn jî. Piştra ew mal jî hat topbarankirin. Em ji wir jî derketin em çûn alî taxê Şehîd Fîras. Heta demekî heta dawê şer em di wê derkê de bûn. Li alî yanî taxê de jî du caran me cihê xwe guherî. Malê han em tê de dîsa hatin topbaran kirin. Ji ber te dî me got yanî şer di navbendê bajarê Kobanê de yanî Kobanê bajarekî biçûk e yanî hemî kolanê xwe bi alî sînorê Tirka re aşkere ye. Yanî mixabin ji alî sînorê Tirkiyê de meselen cî bi cî dihat tesbîtkirin topbaran dibû. Yanî di alî taxê Şehîd Fîraz de jî li wê derkê meselen du cara me cihê xwe guherî hetanî li wê derkê êdî ku şer gihîşte merheleyê dawî bajar rizgar bû. Yanî çete tê de têk çûn. Êdî em derbasî milê ewê bûn, milê xestê eskerî aniha wê çaxê akademî bû. Û xebatê xwe di vî çerçoveyî de êdî meselen operasyonê gunda dest pê kir, vegerinê vegerê milet dest pê kir te zanibû. Yanî xebatkarê sazê malbatê şehîda tenê goravekî xwe hebû di şerê Kobanê de, meselen ji pênc şeş kesa pêk dihat. Çi bû? Tenê şehîr şehîd pêşwazî dikirin, paqiş dikirin û wisa layîq oxir dikirin yanî. Yanî hemî meselen armancê me ku ino em çiqas ku hetanî ji dest me bê derfetekî em yanî termê şehîdekî xwe li erdê nehêlinin. Yanî di şerê Kobanê de Di hundirî bajêr de sê şehîdlik me çêkirin yanî te zanibû yek li rojhilatî derî Kobanê yê Mirşid Pînar bû, yek li Rojava bû, yê dîtir jî li milî daristanê Şehîd Koçero li wê derkê me çêkir. Anha pişt re ew şehîdana ku me neqil kirin anha li wê derkê bê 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 şehîdlika a komkujiyên Kobanê ye. Hevalên ku wê çaxê va xebata me bi hev re dimeşand hevalê Laleşîn qumtana me bû. Her wiha meselen kalekî bi temen Xalê Mihemed me re bû, bavê Şehîd Artêş Fethî bi me re bû. Her wiha hevalê me jin du heval hevalê Kelîme û hevalê Zergê hevjîna min bû ew jî bi me re bû. Û hevalê Brahîm Mislim bavê Şehîd Egîd Şehîd Pale ew jî bi me re bûn. Van hevalan ê hanê destpêkê de va xebata di şerê navendê bajarê Kobanê de û her wiha hevalê me dîtir ê sazê malbatê şehîda de tedî ji ber ku rewşê giranê şer û erêna ji bo windahî şehadet meselen pir çênebe hevalê me dîtir jî yanî yanî birêxistinî derbasî Bakurê Kurdistanê bûn li Sirûcê xwedî derketinek li wê derkê komîteyekî ava kirin ê malbatê şehîda û xwedî derketin malbatê me şehîd ji bo li wê derkê perîşanî çênebe yanî te zanibû. Ê ê ê ê şerê navendê Kobanê de wekî sazê malbatê şehîd her wiha hevalê Mistefayê Êto bi me re bû te zanibû va xebata yanî du heval sê heval termê hevala pêşwazî dikirin paqij dikirin em sê çar kes jî mesen gorava me mesen oxirkirinê şehîda bû û her wiha yanî te zanibû Li alî tepey Til Şiirê însanê me yên welatparêz ê sivîl mabûn derbasî Bakurê Kurdistanê nebûn. Di navberî sînorê Kobanê û ê Tirka de di wê di wê navberê de car caran meselen ku giranî çê dibû me bana wan dikir dihatin meselen di alî karê pratîkê de me re dibûn alîkar meselen meselen taybet welat welatiyek hebû me jê re digot Xalê Hem yanî pir dihat me re dibû alîkar û avakirinê gorê şehîda de erê na te zanibû. Zehmetîkî bi vî rengî yanî te dî me kişand. Lê ema her tim yanî me hewldanên me no ku em di taybet di milî oxirkirinê şehîda de meselen lewastiyek di wî milî de çê nebe yanî hemî şehîdê me meselen windahî jî çê nebin yanî te zanibû yanî malbat tune bûn yanî te zanibû meselen agahî çito digihîşte malbata di rê ew komîteyê me hane gul Sirûcê va xebata dida meşandin. Wana meselen diçû xeberdar dikin. Car cara yek malbatê me yek didi dihatin doxirkirinê hazir dibûn lê piranî xwe jî yanî bê malbata me li vir oxir kir. Lê ema meselen pişt ra ku wextê neqilkirin erêna hemî malbat hazir bûn neqilkirinê şehîdê xwe. Nava dera te dî hinkî nehatî avakirin yanî wekî wê dibînin berê bi kevirî zer bû. Wekî vayê ji wava xuya dike. Niha vaya camiya mezin e. Got piştî em ji sazê malbatê şehîda yanî ji navendê êdî em derketin telîmat wisa hat. Êdî her wiha mesen cî hanî me gotî jî dîtir cî xesteyekî Kobanê dihate avakirin me morgê xwe beradê şehîda me wanîn. Me beradê xwe hemî wanîn li vê derkê danîn yanî vaya gî sergirtî bû odeyekî bi kevirî zer î kevin bû. Di pişt vê odeyî de jî me ew cenetor danîn ji bo kehrebe yanî êdî di vê navberê de kehrebe jî qut bû ser Kobanê gî ser cenetora dihate meşandin. Êdî me şehîdê xwe diwanîn vir paqij dikirin. Dixistin morgê berê hetanî meselen ku hevalê Irşîvcê YPK YPC dihatin ji me re zelal dikirin. Hevalek hebû wê çaxê jê re digotin hevalê Endûq. Hevalê Endûq Irşîvcê YPK YPC bû. Dihat ji me re nasnameyê hevalê şehîd meselen. Ji şehîdên wê çaxê meselen ê bîra min tê meselen hevalê Mehran. Mehranê me yê Helincê meselen her wiha meselen du hevalên me yên şehîd ê ê netewê ereb ji Cereblûsê bûn yanî te zanibû. Û hevalekî me jin wê çaxê şehîda me yekê ser tepeyê kanî Kurda şehîd bû top lê ket. Û şehîd nedîtir jî hebûn ne hevalê şehîd di berê de bûn hîn nasnameyê wan natibûn zelalkirin. Vê derkê pişt me de hemî hat topbarankirin yanî cîhanê ku cenetorê me yê kehrebeyê lê gînha hîn rûxandiye hîn natî çêkirine yanî te zanibû. Îdî li vê derkê li derva jî li pêş mizgeftê camî yanî di hewşê wê de yanî wekî wî dibînim min vay hemî rûxandiye yanî te zanibû. Li vê dekê ê pir meselen em bên hîn hetanî vê demê em dibêjin Şehîd Mehran her de ew Şehîdê me yê Ereb ê ji Cerablusê me hîn şehîd dibirin li şehîdlikê oxir dikirin yarî te zanibû. Piştî wê êdî hevala ku cîkê xwe cuda êdî peyda bikin ji ber şer gişte alî sêranê êdî gule dihatin li ew ê diketin. Li hundirî şehîdlikê tê bîrê min e esir bû saet der dorê çara bû. Me çû du hevalê şehîd oxir kirin her di hevalê ereb û em dihatin mesela kî kî bi me re hebû çaxê hevalê Mihemed Xan hebû hevserokê me yê sazê malbatê şehîda bû. Hevalê Mihemed Xan pir ser GCP dima ji ber jê fêm dikir yanî berê vê va aliyetana kar dikirî. Ê mesela ez hatim got ez vegerim bîzîvirim hevalê bînim hevalê Hemed Xan li min geriya got nezîvire şehîdlikê got êdî gule top hundirî şehîdlikê de dikevine hevalê leşk eskerî gotî zû ji vir derkevine cebhe vebê. Eva jî cikî mesela me bi kar dianî ji bo paqişî û av û erêna. Wê dîwara wê demê tune bû. Li vê derkê mesela navberekî em em gîl vê derkê rû diniştin bi hev re te zanibû me amadekarî. Êdî vê derkê bûbû wekî navendekî yanî gelek erzaq tişt me anî me xiste hundirî mizgeftê te zanibû. Îdo bê yanî cihekî ku hevalê şehîd diçûnêkê yanî îdo bê pir meselen yanî her kes dihate wê derkê jî meselen hevalê eskerî jî hevalê medenî jî erê na te zanibû. Eva odeyekî jî vaya odeyekî cê me îstîrehetê ba min tê de radiketin yanî te zanibû odeyekî biçûk bû me paqij kiribû te zanibû yanî li wê derkê me şehîdê xwe dixistine morgê li vê derkê jî me erzaq merzaq pir xistine vê derkê te zanibû. Ev ê mizgeft yanî pir tê de rûxandin pir tê de hate çêkirin ji ber topbaran tê de çêbû erê na. Îdê piştî şeş mehê ku şer kete navendê bajê yanî heya demekî li vê derkê em man me şehîdê xwe oxir dikirin. Lê ema pişt re ev mizgeft ji te ku tesbît bû mesela xebatek di vê derkê de tê meşandin mesela va va gî derê mizgeftê ne wê çaxê me gî xistibû mesela cîkî erzaq û erê na û te zanibû. Mesela Tiştê mesen zor zehmetî kî yanî li vê derkê meselen me yanî behsa hevalê Endûq Irşîvcî mesen YPK YPC bû. Yanî heval hat nasnameyê hevalê şehîd da me. Li vê derkê di vî derî re ku demê derket li vê derkê top ket yanî her du heval her du lingê xwe Yanî niha hevalekî gazî ye êdî te zanibû û heval hîn li ser gora ve hîn di nêv rêxistinê de tevî wê jî yanî te zanibû yanî îrada bawerê xwe neşikest yanî heval tam al vê derkê top lê ket her du lingê xwe qut bûn çûn. Êdî piştî wê yanî piştî taybet birîndara hevalê Endûq êdî hevala got cihê we tesbît bûye gerek e êdî û ji vê derkê derkevin. Yanî li pêş me wekî ew dibînin derkê hanê va êdî bê taxa gumrigê. Berê demê dewletê re jê digotin taxa gumrigê ji ber derê Mirşid Pînar li wê derkê heye. Niha nêv xwe taxa mesen Şeyh Serhede ye. Ji ber mala Şeyh Serhed di wê derkê de ye. Êdî em derbasî wî milî bûn di wê derkê de me du mal bi kar diwanî. Malekî de me tê de morgê xwe yê şehîda daynîbû û malek jî em tê de yanî cihê me yê ê razanê bû. Êdî di vê navberê de êdî me endamê xwe kêm kiribû. Navberî ê hane çend heval li vê derkê man. Ê hane alî fîzîkî de jî baş ku kanibin xizmet bikin yanî kar bikin. Û hevalê dîtir jî derbasî wekî komîteyekî derbasî Sirûcê bû. Ji bo xizmetê malbatê şehîda, komkirinê malbatê şehîda. Êdî got demê êdî şehîdlikê meselen ew bû nêv xwe çê. Oxirkirinê şehîda hat rawestandin. Li vî milî pişt vê avahiyê de li wê derkê meselen şehîdlikek me li wê derkê ew kir 19 hevalê şehîd me li wê derkê oxir kirin. Meselen ji wan hevalana yek meselen hevalê Omer Qamişlo gencekî ji Qamişlê bû tepeyê Miştenûrê şehîd bû. 19 heval pişt re êdî li wê derkê jî em bûne hedef. Got piştî em li wê derkê jî bûne hedef êdî em derbasî Milî Rojavayî Derê Mirşid Pînar li Derê Mirşid Pînar zêdetirî sed hevalê şehîd nêzî 190 hevalê şehîd me li wê derkê demekê oxir kirin. Ê tedî me got yanî meselen Kobanî bajarekî çûk e meselen her tiştî xwe yanî kolanê xwe hemî aşkere ne. Êdî meselen fîzî herarî hatin carekê li ber me ketin top gelek top hatin li me ketin. Êdî hevala di vê navberê de ku kanibin cîkî dînê peyda bikin mesela ji bo xirkirinê şehîdan baş dibe. Êdî em çûn milê daristanê. Yani em kan niharin ew cîhanê milê derê Mirşid Pînar em kan herin wê derkê jî te zanibû yanî nîşan bidin cî guhana hevalê şehîd me lê oxir kirin ger ku avahî me avahî li wê derkê çênebûbûnê. Niha yanî Tiştê em dixwazin di vê derkê em karin têkevin ew cihane ku meselen em bên hevalê şehîd me kir cihê navendê ê şehîda. Niha li vê derkê binê hîn xetê xwe diyar in bêlin e. Mesela piştî me got got em Şehîd Dicle em çûn Rojhilatî Derî Kobanê 19 hevalê şehîd me li wê derkê û îdî şer gişte wir. Îdî hevalê xwe şehîd me hemî li vê derkê hîn xetê binê cêt gora bêlê ye. Li vir 192 şehîd me oxir kirin. Yanî ji wê derê de hindê wê axê de dest pê kir em hatin em giştin va derana. Ema rojane jî vê derkê hemî topbaran dibû. Yanî ev malê û dîbînin mesela hîn gelek jî roxandîne natine avakirine. Talûkeyekî li vê derkê me jiyan kir yanî taybet hema yekser li ber ber sînor e yanî te zanibû. Meselen hevalê hane li vê derkê me oxir kirî ji 192 hevalên şehîd meselen her du rêcber hevalê İbrahîm ji gundê Bilek Ebdilmecîd li vê derkê me oxir kir. Hevalê şehîd Bira Perwer Wariya Ciwan Ro Te zanibû ji Rojhilatî Kurdistanê bû yanî te zanibû gelek hevalên şehîd li vê derkê me oxir kirin yanî te zanibû. Bi rastî jî binên ha ev der yanî heta nava mayê tiştekî avahî lê natê çêkirine yanî te zanibû ji ber te dî mesen 192 hevalên me yên şehîd li vê derkê hatine oxir kirine yanî te zanibû. Mesen her wiha hevalê Hevalek hebû gencek ji Kobanê hevalê Fîras yanî mesela yanî gişkî di balê min de nêvê hevala nemayê ye te zanibû gişkî di balê min de nemane yanî hevalê hane ê hane mesela her du rêcber me li vê derkê oxir kirin mesela hevalê Şehîd Umer Girs me li vê derkê oxir kir ji Efrînê bû yanî te zanibû yanî taybet mesela em bêjin roj 29 mehê 10 te dî şerekî pir mezin li vê derkê qewimî pir giranî xabû mesela hevalê ez da Ji gundê Boxazê bû. Hevalê Çiya Kobanî me li vê derkê oxir kir. Hevalê Rojen Rojhilat me li vê derkê oxir kir yanî te zanibû. Eva hevalana hemî li vê derkê meselen hatin oxir kirin û pişt re yanî me gişkî ji vê derkê neqlî Şehîd Dicle kirin. Li vê derkê yanî meselen kedekî meselen hat yanî ew kirin di şerê şerê Kobanê de yanî pir zehmetî meselen li vê navberê cerkê fîzeyê here herarî em hedef hatin girtin meselen ne teqiyan yani ew fîze teqiya meselen mumkin e niha şehadet bû ba para me jî. Piştî vê îdî em derbasî alî Rojavayê Kobanê milê dara bûn yanî te zanibûm. Yani bi rastî ji bo giranî giranî êhane li vê derkê meselen me jiyan kirî. Yani na mesela ez ji we re bêjim ku ez ji şerê Kobanê de natime vê derkê ye ji ber ew biranî bîranîn ew êş mesela ku têne bîrê bîrê me re mesela hevalê hane te nas dikirin yani te wan re jiyan kir û te hemî li vê derkê mesela hevalê Dilgeş Batman me li vê derkê oxir kir yani ew hevalana ku bîrê me re tên pir zor e pir zehmet e yani te zanibû. Ema mesela ji bo bîranîna berxwedaniya Kobanê mesela ji wê demê de ez îro hatim. Mesela hîn jî wekî xwe ye mesela te zanî hinkî qirêj çêbûye lê mesela tiştê baş parkêş ên û avahî li hîn ser çênebûne. Merî kame pêşerojê bike vê derkê parkekî ji bo bîranîna we hevalê şehîd wê baş bê. Na vê derkê te dîn ha yanî gorê şehîdê û dibînin ê şehîdê komkujiya Kobanê ne. Piştî şerê Kobanê te dî komkujiyek ji alî çeteyê DAIŞ'ê di Kobanê de çêbû. Di encamê wê de 250 însanê me yê sivîl vana gorê wan in. Lê ema berî wê çi bû vê derkê me xist şehîdên ê berxwedaniya Kobanê me li vê derkê oxir dikirin. 112 hevalên şehîd me li vê derkê oxir kirin. Pişt re êdî ku bajar rizgar bû em zivîran Şehîd Dicle li vê derkê me şehîdê xwe oxir dikirin. Ew şehîdana ku piştî me gîj vê derkê hemî neqla şehîdlikê kirin ku komkujî çêbû. Êdî me dît cîkê en baş ku em werzelekî ji bo komkujiyê Kobanê eva ciya bû. Te zanibû me çêkir. Niha zêdetirî sed şehîdê me yî komkujiyê. Her wiha komkujiya dawê ê malbata me yî girik. Ew jî 11 şehîd, 10 şehîd li vê derkê hatin oxirkirin. Li vê derkê meselen yanî wekî sazê malbatê şehîda yanî me pir zehmetî nekişand li vê derkê. Tiştekî yanî parkêş ku li vê derkê ez bibêjim. Demê ku me dest pê kir li vê derkê oxirkirinê şehîda dest pê kir tabî. Kînga li vê derê me şehîd piştî 29 mehê 10 piştî şehadeta hevalê Gelhat û hevalê Ezda û hevalê Fîras û hevalê Rêcber û Emerê Girs êdî li vê derkê me ji xwe re esas girt û piştî vê dîrokê 29 de tedî pişmerge derbasî Kobanê bûn wê demê. Li va derdora diman pişmerge. Eva avahî zêde pir wê çaxê tune bû. Hînek kêmek avahî hebûn. Ne ew qaska yanî zêde bûn. Qerbelixekî avahiya wisa tune bû. Ê car cara ku me dihat şehîd vê dekê oxir dikirin pişmerge jî dihat me re dibûn alîkar yanî te zanibû pratîk e yanî bêrê erê na axê me re dibûn alîkar. Rojekî di wî şerî de berf dibariya. Berf dibariya û di eynî rojê de jî hevala li enên şer Navenda Çand û Hunera Baqî Xudo ji çeta rizgar kir. Navendê Çand û Hunerê Baqî Xudo ji bo mesin enên şer pir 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 girîng û nuqteyekî wekî dibêjin pir stratejî bû, ortê bajêr bû yanî. Ê her kes bala kesî tê mesen ku roja meselen çand û hunera Baqî Xudo rizgar bû, hevalekî ji Başûrê Kurdistanê hevalê Gîvara yekemîn derkete ser avahê navendê û wekî mîzginî yanî da gelê Kobanê ku navenda çand û hunerê rizgar bû gule bi jor diavîtin erêna. Lê roja dîtir jî ew heval şehîd bû. Di wî cebhî de hevalê Gîvara jê re digotin Gîvara Panzêr ji Helepçe bû. Heval şehîd bû. İşte berf dibariya, roja dîtir berf dibariya me heval wanî me di wê berfê de ez bûm. Hevalê Kelîme bû, Xalo Ciddo Mihemed bû, bavê Şehîd Artêş bû, Xalê Fethî bû, me oxir dikirin. Û berf dibariya, pişmerge hemî di hundir de bûn. Ji ber berf dibarê tenê Hevalek derket hat cilê kurmancî ji xwe kiribûn yanî ne ê leşkerî cilê mê kurmancî yê başûrê Kurdistanê li xwe kiribû. Qilêşa xwe li alîkî daynî û wisa bê dengê yanî bê rakir û bi me re kar kir bi me re yanî ew şehîda oxir kir. Piştî wê mesela fatheyekî wî yanî fathe pêşkêş kir me jî vê re xwend yanî te zanî te dî em deqakê rêzgirtin sekinin. Piştre nizam wisa efewî bi min re derket. Yanî min got keke tu ji ku derê yî başûr? Got ez ji Helepçe me. Yê rabû min jî hîn werga bi efewiyetê dewam kir. Min got ji te ev şehîdê me jî ji Helepçe ye. Got wexta min got ev şehîdê me jî ji Helepçe ye wisa rengê xwe hat guhertin yanî. Ê piştî ku em ji vir çûn em çûne nuqteyê xwe taxê Şehîd Yehya. Piştî saetekê me dî hevalekî YPK'ê ew hevalê pişmerge bi xwe re wanî gel me yanî te zanibû. Piştî ku em çûne dîsa careke dîn zîvirê ser wê gorê bana welatiyekî dike. Te dî me jî wê çaxê kêlî ê gorê şehîda bi erebî me nêv dinivîsand û em diçûn. Dibê ka ji min re vî nêvî bixwîne ev nasname çê ye. Jê re dibêje Kêvara Panzêr nêvî xwe yê malê jî Îmad Ehmed. Hat cem me û digirî mirovê xwe derket. Kurmamê xwe derket wêneyê wî ê malbatî rabana me kirine erê na te zanibûm. Goşte keke piştî hûn çûne ez zîvirêm carek dîn hatim ser gorê got min bana welatiyekî kir hat ji min re nêv xwand eva heval merovê min derket. Tiştekî wisa li vê derkê me re hate qewimandin yanî te zanibû. Ew heva piştra texmîn dikim piştî zîvira başûr çû Brîtanya. Heta berî du salan hîn me re têkilî dabû. Niha navberî me têkilî qut e yani te zanibû. Ev yek mesela li vê derkê gelek hevalê mesela hevalê Zehra Penaber li vê derkê me oxir kir yani te zanibû. Her wiha mesela hevalê Ebdirezaq gundê Botanê. Li vê derkê 92 hevalên şehîd yanî ê hane nêvî YPK YPC de me li vê derkê oxir kirin. Demekî li vê derkê jî mesela xebatekî ji bo şehîda me da meşandin. Zatî piştî ku vê derkê jî me şehîd gîşk vê derkê neqil kirin mesela ji wan şehîd bavê Şêro ê mey Esayîşê mesela Ew jî li vê derkê me oxir kir yanî te zanibû. Piştre hemî neqil bûn zatî niha şehîdlika a komkujiya Kobanê ye. Di bin denetimê meclisê malbatê şehîda de xizmetê wê, paqişbûnê wê, xweşikbûnê wê di bin denetimê meclisê malbatê şehîda de ye. Yanî tiştê em dixwazin bibêjin yanî yanî wekî kesayetekî welatiyekî kêlîn berxwedana Kobanê jiyan kirî. Yanî Kobanî parastina wê bi şehîda bû û serkeftina wê bi şehîda û seroketê bû. Banga Serok Apo meselen pir bandor kir. Ev sînor ji navberê derket û her kesî berê xwe da Kobanê. Ji ber mijarê serkeftinê Kobanê binkeftinê Kobanê mesela mijarekî bû astekî yanî Kurdistanî û mirovahiyê yanî bîra her kesî tê yanî seroketê wê çaxê çi got? Bang da yanî got Her mirovek dibe berî xwe bide Kobanê yanî Kobanê ji bo her kesî hebûn û tunebûn e yanî dagirkeriyekî wê çaxê ku Kobanê pêk bate wê bandorê xwe li hemî kantonên Rojava her wiha wê li Bakurê Kurdistanê jî heba li hemî meselen projeyê Kurd di Kurdistanê de yanî projeyê Kurdistanî heba ji ber vê yekê jî yanî şehîdên berxwedaniya Kobanê yanî esas serkeftina wê berxwedaniyê bûn yanî te zanibû. Em deyndarê wan şehîdan e yanî ger ku ev avahî îro di va derdorana hatine avakirine yanî ew qaska navend ji nû ve hate avakirin erê na xebatekî ku îro ew qaska dimeşe keda seroketî keta şehîdan e. Ji ber vê jî yanî em hêvî dikin yanî gelê me jî di vê ferqê de be. Yanî ev berxwedanî yanî her tim were nirxandin yanî wisa hêsan lê nenêrin yanî ji zarokê xwe re bibêjin. Koçberî hate jiyan kirin, perîşanî hate jiyan kirin, zehmetîkî di wî milî de pir hate jiyan kirin. Gerek e em ser xwe de neçin yanî em ji bîr nekin yanî te zanibû. Keda va şehîdana nê ji bîr kirin yanî keda seroketiyê nê ji bîr kirin yanî. Ew qaska hevalî gazî di encamê wê berxwedanê de a niha heta nava ser pîne ser piyan in meselen yanî ew dîsa dibê meselen wekî meselen me hevalê Endûq Meselen her du lingê xwe çûn heta nava jî ser goravlî ye yanî meselen bên hevalê êrîş heye hevalekî ew jî gazî ye meselen lingê xwe de destê xwe de heta nava meselen xebatekî di nêv rêxistinê de ji bo vî gelê dike û hevalê hane şehîd bûnî meselen êrîş Kobanî, Zozan Kobanî her pênc rêcberên hane got di berxwedaniya Kobanê de ji malekî şehîd bûn te zanibûn gî şervan bûn gî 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 mesela fermandarên wekî Diyar Bakûk wekî Gelhat Gabar meselen Kendal Efrîn meselen te zanibû her wiha meselen ciwanên Kobanê wekî Mehran Sadiqê Cibnê te zanibû ez da meselen em bên çiya evana hemî ji bo nêvê Kobanê gerek em jî bîtir meselen eva nirxana îro nirxin yanî na Kobanê nirxekî cîhanî ye Gerek em jî hîn bîtir ji bo xweşikbûna wê, ji bo parastinê wê di alî pêşxistina mesela çandê me civakî hîn bîtir zengîntir kirin erêna. Gerek em jî xwe berpirsyar gelê Kobanê hemî xwe berpirsyar bînê. Yanî Kobanê ne tenekê a me Kobanî ne Kobanî a hemî gelê Kurd û Kurdistanê û mirovahî ye.